جهر آلی و دهاتن که پشتگیری دوزا کرد ببینن، سلاوی لی بکن، وی همبیز بکن و لوی گهداری بکن. او کسایتیا ترک که لجیهان بناوو بانگه، اوی که درباره دوزا کردان ده دوروبر 17 سالان زندان ترکی دمایه، داو نکریه که دولتا ترک وی عفو بکه، زندانی کرنا وی کرد بکه یان جیوی آزاد بکه. اوی که نزیکی سپرتوکی نویسیه، کسایتیا که خلات قبول نکرنه و در نکتیه دروای ترکی. تنه سردانا باشور کردستان کریه و خلاتا بارزانی ورگرتیه. اف کسایتیا که لسرانسری کردستان جهوی ددل کردان ده تایبته. او جواگناس اسماعیل بشکچیه. وقفه کردی لستوکهلم بشکجی و خوندی سویدی کریه و لگل شاندکیج وقفه اسماعیل بشکجی چند سردانان پیکتینن. Yani İsmail Beşikçi insana gerek enteresan. Kat dernet ke dervan, dernet ke Avrupa. Yekem car şu Kürdistan'a başvur. O medgot çıkava velat tahsan. Ev nedir bu? Ya insan merak etkin, fazın tevbinin fikri fer bugün. Ev berinet khazder ke kadar var. Le pevendiye ne be gel evi zede bu. Gel vakfa kumsel nabi hatım çekirin. Şu vakti vakf çekirin hatın Swedici. Civinek mecmuara hazır kir. İca hala vakfa kirin dan nasi. O pevendiye mel gelvan zedetir bu. Medafaz kir. Merdo vallahi imkar ben mamusta ikna büküver Swedici. Millet merak ki, valla gördüğüm ki televizyonu. Büyük rengi ve ikna kirin o cihat. Tabii ki hemen rojeda gelek çalakiyen Kurdan yen giring lehenek bajarın Swededen hebun, disaji praniya nivîskar, helbestvan, mamosteyn zanîngehe, hunermend, siyasetmedar û kesên din xwedî bandor yên Kurd û gelek Swedî ji wanên ku giringiyê bi pirsa Kurd didin amade bûn. û ji ber wê jî semînera Berêzbeşikcî dihata wergerandin bo Swedî. Hola ABF têrejmareya mezin ya beşdaran nedikir û beşek ji xelkê di holeke din de rûniştin û diriya ekranên televizyonê re semîner dişopandin. Her wiha bi şêweyekî zindî diriya înternêt re ev bûyera giring dihata weşandin. Katar nüfusu 300 bin, Körfez'de 300 bin nüfusu. Sen de diyorsun ki ben 50 milyonum. Senin hiçbir yerde adın yok. İşte Katar senin geleceğini belirliyor. Ji bo ku me vegerîne destpêka egerên çewsandina Kurdan û hewildanên Türkkirina kesayetiya wan ya netewî, dewleta Osmanî hewl daye hem li ser asteya siyasî, kultûrî û civakî û hem jî duwarê termînolojî de Kurd û Kurdistanê tune bike. Ji bo ku wêne zelaltir bibe, divê basa qirkirina Ermeniyan bibe, çewsandina Yunaniyan, Asûrî, Kildanî û Siryaniyan û qewtandina wan neteweyan ji ber ku ne Mislimanin. Lêl aliyê din mecbûrkirina Elewiyan ku bibine Misliman û Türkkirina Kurdan ji ber ku Mislimanin. Ji bo avakirina dewleta netewî ya Türk diviya bû Türkîzm û İslam tevlîhev bibin û kesên li dervey vê ramanê bêne qirkirin yan jî ji welêt bêne biderxistin û mal û milkê wan li ser malmezinên Türk û Kurd bête belavkirin. Merca belavkirina mal û samanên Ermenî û fileyên din li ser malmezinên Kurdan ew bû ku di derheqê pirsa Kurdan ya netewî de bêdeng bimînin. Ev peymana nenivîsandî dihêşt ku kesayetiya Kurdan ya netewî dibin navê İslamê de bête tunekirin û bi vî awayî gav bi gav Kurd bibine Türk. Peymana Lozanê sala 1920 misogerkirina dewletbûna Türkan bû lê ji bo Kurdan jî girtina deriyê îmkana welatekî netewî bû. Berêzbeşikcî diyar dike ku gelek neteweyan ola İslamê bo avakirin û parastina welatê xwe bikar anîn, lê ji bo Kurdan aynî ol li dijî avakirina welatê Kurdan bikar hat.
دوی واری ده گلی بنگلادش نهات خاپاندن و لدیجی ویانا پاکستان ولات خو آوا کرن. پیوسته کرد بکاربن کشه خو دست نشان بکن بری کولرین چارەسەریە بگرن. دوی کرد جخوا بپرسن بچما ولاتین دموکرات و پارێزەرên mafên mirovan قەت dengê xwe nedikirin gava ku Enfal û Helepçe bi serê Kurdan de hat. Çima Qasım lo di nîva Ewropa de hate kuştin û kujarên wî bi asanî ji nemsa derketin û dadwariya Ewropa nedikarî destnîşan bike ka kujar kî bûn. Çawa ku di gelek qonaxên dîrokê de Kurdistan dabeş bûye, gund dabeş bûne û ta roja îro ku malbat jî dabeş dibin. û em bi çavê xwe dibînin ku ji malekê du bira têne beramber hev. Yek esker e û yê din jî şorişger e û divê yek yekî bikuje. Di asteya akademî de jî mixabin ta roja îro zanîngehên Ewropa têgehên di derbarê Kurdan de yên dagîrkeran bikartînin. Pêwîst e Kurd li gelek asteyan xebatê bikin de ku xwe vegerînin ser sekuya navnetewî. Destpêka dewleta Osmanî de gava ku dixwaze gelên di nav xwe de çawa înkar bike. Çawa wan ji ortaya rake û bes bi serê xwe lê desthilat be. Basa wê kir. Ji bo wê jî zimanê pedagojîkî ku bikar anîne ku mentika ji ortaya ra dike, hawra ji ortaya ra dike, bi wî hawî dest pê kirine. Gotinê berê dîrokî ku rojhilata navîn, rojhilata dûr, Asya Biçûk ya jî Asya Mînor û Anatolya tev dê wê bi havakî ji ortaya ra kirine û kirine rojhilata nêz. Bi wî havî di rojhilata nêz de welatên û milletên ku hebûn bi navê Ermenistan, Kurdistan û her ewana wenda bûne. Beşiksiyek jê bi ku Kurd ne müessesene ne dezgehek wanî netewî tune nikarin bibin hevparekî axiftinekê an ê cîgirekê di civînekê de û bikarbin xwedî biryar bin. Ji bo wê yekê ev zayıfiya Kurda dibi sebeb ku kes Kurda wek teref qebûl nake. Ji Ewropiya divê rexnakê lê birin demokrasiya we çima nikarin me bibîne. Çima welatê we hene ku nüfusa wan çend hezareke wek Andorra mînak da dikarê bihê li ser biryarekê li ser dahatuya milletê Kurd ku 5 milyonê bide rê lê bigire ku ne bi dewlet. Xalê herî girîng ku dixwaz bide Kurda du tiştên mühim. Yek jê mesela ku navê vê pirsê lêkin. Nebêjin mesela çareseriyeke nizam çê navê wê Kurdistan e, navî welatî divê mesela Kurdistanê em çareser bikin. Mesela Kurdî em çareser bikin. Wexta tu viya nebêjî yê hember xwe tim ew ê te bixapînin. Du diya jî mesela İslamiyet û biratî. Yani bahs kir xwe digê got hew qas dewletê İslamî hene lê nebirî canan rewra şer jî dikin. Çima em bibin qurbana biratiya İslamiyê. Divê ya merij İslam ra bêje. Em xwe Müslümanin lê bira ku tu heqê min dixwe em nebirî hevin. û tiştê dinê ku gelek bîn ku ji got siyasiyên Kurda divê ya bizanin ku tu hatî te xaniyê min te îşgal kiriye. Te xaniyê min dagir kiriye. Mala min ji mala min derkeve. Navê mala min jî Kurdistan e. Divê viya mer bikar bêje. Heta tu viya nebêjî ew ê tim te bixapînin û nimuneyên ji salê em bêjin 11, 20, 30 danî heta îro digot hêjî berdewam e. Şiklê wî hatî gurtin. Dirûvê belkî hatibê gurtin lê her aynî mesele ye. Berê jî Kurd beşkere dikuştin, îja bi dizî dikuşin. û yek ew bû ê dudiya jî mesela Ewropayê de piçek behs kir. Ew jî dibe yani heta ku tu bi xwe tu xwe nikarî bidî qebûl kirin, Ewropî te qebûl nakin. Te nas nakin. Menfaate mesela menfaatê ew jî mesela lobiyê ku mer bikar be çêke yani ew.